Rasterast li ber Koşka Dadweriyê Qesr El Edlî li bajarê Hesekê ku li vir îro hikûmet derbasî wê bibû, Emn El Am derbasî wê bibû di çarçoveya lihevkirina 29 Yenayar ku wê saziyên vê deverê bi hevbeşî bi rê ve biçin lê îro dema ku hikûmeta demkî ya Sûriye derbasî Koşka Dadweriyê Qesr El Edlî bû armeya ku bi zimanê Kurdî hatibû nivîsandin rakir û armeya bi zimanê Erebî tenê yanî pêşûtir tabloya ku li vir hatibû hildan bi Erebî û Kurdî nivîsîbû lê îro îro dema hikûmet derbas bû ya Erebî û Kurdî rakir tenê ya Erebî yek danî tenê Erebî bi ser nivîsandî bû ev jî bû cihê nerazîbûnê ji aliyê gêncan ji aliyê xortan ji aliyê Welatiyên Kurd yên bajarê Hesekê ku hatin ew tabloya ku hikûmeta demkî danîbû rakirin derbasî hundirê hewşa Qesr El Edlî bûn dibêjin bijî Kurdistan. Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Bijî Qamişlo Hewlêr! Belê neraziya xwe derbarê bilindkirina tabloya Qesr El Edlî bi zimanê erebî tenê nîşan dan ji ber ku ya berê erebî û kurdî bû niha xelk nerazî ne çima ev jî Emnul Am ya hikûmetê di hundirê Qesr El Edlî de ku dimînin em ê ji vê deverê ji xwe welatî kom bûne nerazîbûna xwe nîşan didin derbarê rakirina tabloya bi zimanê kurdî ku tenê zimanê erebî jî bû cihê nerazîbûnê ji aliyê ve ji aliyê xortan nîşan dan çima ku hikûmetê rakirine ala bi zimanê Kurdî tabloya bi zimanê Kurdî û li vir ew dibêjin vê de em Kurdên zimanê Kurdî nasnama me ye çênabe ev tabloya ku hikûmetê danîbû niha ji aliyê xortan ve Hate birin xortên bajarê Hesekê û gotin her çi qeysî tevlîbûn demê çêbibe jî lê ev nayê wê wateyê ku zimanê Kurdî heta niha nayê qebûlkirin û tabloya ku bi zimanê Kurdî li ser hatiye nivîsandin. Îzin bi xwîr bêje ev Kurd in ev Kurd in! Hevala vîn dîmacê min qebûl nakin. Esîrê Şehîdê me gelekî çêbûn. Bijî Kurdistan! Bijî Serok Apo! Çima hûn derketinin? Me got, min got em vê ande îro nahêlin, vê reke em nahêlin. Wek ciwanê Kurd li kurdekê heqaret zimanê Kurdî bê kirin em ê li wir bin. Bijî Kurdistan, bijî yekîtiya gelê Kurd. Bi vî awayî rewş niha li devê deriyê Qesrul Edlî de koşka dadgehiyê. Xalo tu digirî ez dibêjim. Kera nabidne, sofî nabidne. Sofî kera nabidne, sofî nabidne. Belê li vir hejmarek ji welatiyan kom bûne û dibêjin nayên nerazîbûna xwe derbarê Bilindkirina tabloyekê ku bi zimanê erebî tenê li ser nivîsandibû, dibêjin em qebûl nakin. Tabloya ku bi zimanê kurdî hatibû nivîsandin ji aliyê hikûmetê ve hate rakirin. Niha rewş bi vî awayî ye li bajarê Hesekê ku welatiyan qebûl nekir tabloya ku bi kurdî li ser hatibû nivîsandin ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve bê. Ev li vir. Dadweriyê Qesr El Edliye ya ku di çarçoveya di çarçoveya rêkeftina Yenayer hikûmet îro derbasî wê bibû û û derbasî wê bû ev jî di çarçoveya rêkeftina ku di navbera Hesed û hikûmeta demkî ya Şamê de heye temaşevanên hêja lê îro dema ku hikûmet derbas bû ku ev yek ji pêngavên Lihevkirinê ye di navbera her du aliyan de. Îro dema ku hikûmet derbas bû tabloya kevn ya berê ya ku bi zimanê erebî û kurdî hatibû nivîsandin hikûmetê rakir û tabloyek din danî ku tenê bi zimanê erebî nivîsandiye. Ew wana got ji ber ku di destûra Sûriyê de zimanê kurdî nîne ji ber vê yekê ji ber vê yekê wan ew tablo rakir tabloyek din danîn ku logoya hikûmeta Sûrî û her wiha tenê bi zimanê erebî nivîsandiye û li tenîşt wê bi zimanê îngilîzî jî nivîsandiye ew tablo danî lê bû cihê nerazîbûnê ji aliyê xelkê ve yê bajarê Hesekê ji aliyê welatiyan ve û ew tabloya ku hikûmetê jî danîbû rakirin ji ber ku tenê bi zimanê erebî Ev Kurd bi ti carî ev natirsin. Pêşmerge pêşmerge kuşta me ye. Natirsin ji kesî re pêşmerge. Ereb kamil bikin tirsin. Ev ti carî ji kesî natirsin. Ev Kurd in. Zimanê Kurdî çi qeysî girîng e ji cem we? Ji bo min dinyayê ji bo min zimanê Kurdî. Ez Kurd im zimanê min mafê min e. Kes nikare mafê min mera bike ji min. Ez Kurd im ez. Gelekî spas. Bo Kurdiyê devê şehîd bikevin ne piştgîra min. Ev Kurd hatî bê vê dinyayê ji bo şehîd bikevin ji bo çi yani? Ev çar Kurdiyê tê. Hezarekî dijî bê danî. Me 20 hezar şehîd danî. Hezarê me dest wan dê bera û şehîd bikevin. Bes divê zimanê Kurdî lexû nebilve. Divê zimanê Kurdî bê danîn. Erebî heybe divê zimanê Kurdî teyşe. Em ne Îngilîzî. Em ne Îngilîzî nivî em Kurd in. Û saeta we xweş.